Li Navenda Çand, Huner û Wêjeyê ya Anatolyayê ya li Enqereyê Sirri Sureyya Onder hat bîranîn. Endam û nûnerên saziyên demokratîk û partiyên siyasî tevlî bernameyê bûn. Piştî rêzgirtinê senefizyonek li ser jiyana Sirri Sureyya Onder hat nîşandan. Piştre endamê Şandeya Îmraliyê ya dem Partî, Mîthat Sancar axivî. Sancar diyar kir ku Sirri Sureyya Onder di nava jiyanê de kesekî têkoşer bû û xwedî prensîb bû. Mîthat Sancar bilêv kir ku mirina wî ji bo wan windahiyek mezin e. Cîgirê Serokên Giştî yê dem Partiyê Muhafiz Guler Yoz anî ziman ku Sirî çîrokek pir mezin e wiha got, Sirî weke filmê wî yê Beynel Mînel e. Jiyana wî bi têkoşîn, berxwedan êş û tevî vê jî bi reng û ken bû. Ew dostaniya wî helwestek dîrokî bû û ji aliyê Kurdan ve pir girîng bû. Hiçbir yerde ve birlikte ne yapmalı peki? Bu yaşamdan ötekine birlikte uçan turnaların.